Temaşevanên birêz bêhtir li ser vê mijarê em radiwestin ka bizanin li bajarê Kobanê Rojavayê Kurdistanê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ev bûne çawa vejand li vê derê li stûdyo Mamosta Elî Îbrahîm endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye mêvanê min e. Mamosta Elî dem baş. Spas ji bo beşdarbûna te û amadebûna te. Em dixwazin tu bêhtir ji me re behs bikî ka hûn wekû PDKS'ê li bajarê Kobanê we çawa ev roj, roja 43yemîn salvegera koça dawiyê, koça dawiya Barzaniyê Nemir vejand. Belê zor spas ji berî her tiştî silav û rêz ji bo hemî temaşevanên we û guhdarên we û hemî wekû dibêjin yanî Kobanê jî yek ji wan rêxistinên Partî Demokratî Kurdistan ê ku biryar dabû vê roja dîrokî yanî roja ku ji bîra miletê Kurd nare koçkirina Serokê Netewa Kurd Mela Mistefa Barzanî di bîr bînê. Li ser biryarekî rêxistina Partî Demokratî Kurdistan Sûriye di ofîsa Partî Demokratî Kurdistan Sûriye li Kobanî ev bi şeklekî wekû dibêjin bîranîna vê rojê hate ziman û hate ji xelkê Kobanê re hate nîşandan ku Barzanî yek ji kesên hane ku ciyê xwe di dilê Kobaniyan de heye, ciyê xwe di dilê her kesekî kurdperwer li wî bajarê dimînê. Rêxistina partî bi erkê xwe rabû beramber dilsoziya qehremanekî wekû Nemir Mela Mistefayê Barzanî di roja koçkirina wî de. Ez dibêjim yanî bi rengekî giştî baş bû, bi rengekî baş derbas bû, xelkekî baş beşdarî wê merasîman bû. Bi şeklekî. Xelkê beşdar çawa hezkirina xwe ji Barzaniyê Nemir û ji vê rêbaza pîroz re derbirandin? Tu dizanî yerî Kobanî yek ji wa bajarê han e ku car caran me bi deh hezaran li kolanê vekirî me me ev bîranîna dianî holê lê mixabin di şert û mercên niha de me dikaribû di hundir ofîsa Partî Demokratî Kurdistan de ev bîranîna çêkira. Ew jî tê wa şert û mercên ku hemî mentîqe tê de û hemî dever tê de ye. Lê Kobaniyan û ber yanî xelkê Kobanî yanî heger ez tiştekî mînakekê bînim yanî tu biçî yanî bi şeklekî îhtiyadî biçî malê yanî Kobaniyan serê yanî çend malan tu bigerî wê her du mal sê mal tê wêneyekî Mela Mistefa li jor mala wan bibînî di dilê wan de bibînî mela yanî kulturê Mela Mistefa rêbaza Mela Mistefa û xelkê Kobanî û Kurdê Sûrî ne gelekî dûrî hevdin e ku em bêjin çawa mijarekî niye tê ziman. Mela Mistefa bi nisbet Kobaniyan, bi nisbet Kurdên Kobaniyên wekû sambolekî, sambolekî netewî ye, wekû rêberekî netewî ê ku xêz û yanî rêbaza kurdeyetî waniye meydanê di serhatê nî de yanî di vê wextê ku em têda ne yanî heya niha yanî em dikarin bêjin Yanî Partî Dîmokratî Kurdistan Sûriye her wiha tevgera Kurdî li Sûriye li ser vê rêçê, li ser vê rêbazê bîr û boçînên xwe yanî ê di kurdewariyê de li ser vê rêçê dibînê, li ser va em bêjin sîmatê ê vî camêrî, li ser em bêjin tiştê vî camêrî ku di dîrokê de dikanibû ji bo Kurdan baniya ew xweslet û ew exlaqê vî camêrî, vî qehremanî dikanin Kurd Pê şehnaziyê bikin û pê serê xwe bilind bikin. Her wiha miletê Kobanê jî bi vî rengî dinêre. Belê. Di dema vejandina merasîman de Mamosta Elî, tu astengî hatin pîşiya we, çi li Kobanê be, çi li bajarê din yên ku ev bûne vejandine? Astengî wekû tiştekî em bêjin di warê pratîkê de nehate pêş me. Lê em nizanin yanî heta sibeda wê çi bibe, çi biqewime em wê jî nizanin. Lê ez dikarim bêjim heger şert û mercên yanî zemîn heba Bîranînekî wanî caran min berê jî wanî ziman min got li Kobanê bi deh hezaran kes me me çê dikir û li deverên vekirî yanî ne di holan de ne di mekteban de ne di ofîsan de me çê dikir. Lê ew menaxê siyasî ku na heye ez dibêjim astengî pir e ku li ber xelkek dikanibê bi şeklekî azad bînê ziman vê rojê bîranînên Serokê Netewa Kurd Mela Mistefa hestên xwe beramber vê rojê bînê ziman ez dibêjim astengî hene. Ji ber ku di ofîsan de di cihê teng de çêdibe. Heger astengî tune bin, di cihê fere de çêbibin, ez bawer im wê xelkekî pirtir û xelkekî zortir beşdar bin. Belê. Plana we ji bo meha Adarê çi ye? Bêguman meha Adarê gelek bûne û helkeft tê de hene. Çi Rojavayê Kurdistanê, çi li Herêma Kurdistanê. Plana we hin wekû PDKS, ENKS wê çi be ji bo mehên Adarê? Sanî yanî tiştên me girêdayî ne bi biryarên Partî Demokratî Kurdistan de her wiha bi biryarên Encûmena Niştimanî ya Kurdî de. Em. Wekû dever girêdayî ne bi ser Encûmena Niştimanî ya Kurdî, her wiha em beşek in ji Partî Demokratî Kurdistan Sûriye, biryarên wan çi bin yanî di biryarên encûmenê de her wiha di biryarên Partî Demokratî Kurdistan de ku vejandina hemî rojên em bêjin yê xweş û yê nexweşên di azarê de hene ji koçkirina roja koçkirina Serokê Netewa Kurd Mela Mistefayê Barzanî de heta di digî 21 Azarê ev çiştana bîranînana ev şahiyana hemî bi dar xîrin. Ji şahiya 21ê de ta bigirî heya tê yekî Azarê koçkirina Mela Mistefayê Barzanî. Yanî heta niha nehatiye diyarkirin ka plana we, xişteya we kar çi ye. Nexasim ser Newrozê tiştekî wiha planek jê re hatiye Di baweriya min de Newroz bi di astê giştî de hatiye girêdan bi wê bazinê ku em tê dibin wekû Partî Demokratî Kurdistan bazinê Encûmena Niştimanî ya Kurdî. Bawer im biryara Encûmena Niştimanî ya Kurdî jî ku li seranserê Kurdistana Sûrî cihê ku xocayîya Encûmena Niştimanî ya Kurdî lê hene Newroz li wê derê were darxistin. Her wiha danzdehî Azarê were bîranîn, her wiha şanzdehî Azarê were bîranîn, her wiha Roja pîrekê em bêjin, roja jina Kurd were bîr, roja jina cîhanî were bîranîn. Di baweriya min de em jî wekû rêxistina Partî Demokratî Kurdistan li Kobanê em pabend in û bi wa biryarên encûmenê û biryarên Partî Demokratî Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo Mamosta Elî Îbrahîm endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo beşdariya te di bultena me de. Gelek spas.